Bismillahirrahmanirrahim. Di dîn de karên heram. Gelî Muslimanên ezîz, dînê Xuda Îslam li ser du asas û bingeha ye. Emrên Xuda û nehyên Xuda ne. Yanî ji bo ku Xuda rastî û samimiyeta me bidê xuya kirin hinek wezîfe li ser me ferz kirine. Ji wan re dibêjin emrên Xuda û hinek tişt jî ji bo me mene û qedexe kirine, heram dêrane ku ji wan re jî dibêjin nehyên Xuda. Îro em ê di vê xutbê de ji hinek heramên Îslamê behs bikin da em ji wan haydar bin û xwe jê biparêzin ku di dawî de em nebin musteheqê ezaba Xuda. Lewra Xuda di gelek ayetên Quranê de ji heraman behs dike. Paşî dibêje, Tîlke hudûdullahî felâ te'tedûhâ ve men yete'edde hudûdallahî feulâike humuzzâlimûn. Sûretê Beqera ayet 229. Yanî evan hukmên me gotin hudûd û sînorên Xuda ne. Îdî hûn tecawizî wan nekin. Çi kesê derbasî hudûd û sînorên Xuda bibe kesên zalim û cewrkar in. Gelî xwişk û birayên ezîz, Xuda çi tiştê û çi tevgerê ji bo me heram dêra bê, bêşibhe ji ber zerara wî heram dêra ye. Lewra çi tişt û tevgerên bi fayde hene, Xuda hemû ji bo me helal dêrane. Dibêje, Uhille lekumut-teyyibat, Sûretê Maîda ayet 4. Yanî hemû tiştên pak û bêzirar ji bo we helal in. Hem dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû la tuharrimû teyyîbâtî mâ ehallallahu lekum. Sûretê Maîda ayet 87. Gelî wanên bawerkirina tiştên pak û bi fayde ku Xuda ji bo we helal dêrane hûn ji xwe re heram nekin. Gelî xwişk û birayên Misliman. Heramê ewil û gunehê mezin di dîn de terka ferzên Xuda ye, her wekî terka nimêj û rojî û hec û zekatê. Dema mirovê Misliman bê uzr bi timamî nimêj neke yan qismek îhmal bike, quweta wî ya bedenî hebe rojî negire, şertên wî li cî bin hecê neke, malê wî hebe zekata xwe nede, gunehkarê mezin li ba Xuda ew e. Yek ji heramên Xuda kuştina însanê ku kuştinê heq nekiribê. Qatil çi mirov bê, çi civat bê, çi dewlet bê, rijandina xwîna însanê bê guneh heram a û gunehê mezin a. Xuda dibêje, Wela teqtulun nefselletî harramallahu illa bilheq. Sûretê Îsra ayet 33. Gelî însanan hûn ewî kesê ku Xuda bê gune û bê qîsas kuştina wî heram dêraya nekujin. Hem dibêje, çi kesê mirovek bi neheqî bikujê cezaya wî cehennem a, wê tê de ebedî yanî zemanekî dirêj bimînê. Sûretê Nîsa ayet 93. Yek ji heramên dînê Xuda zina ya. Xuda dibêje, Wela teqrebu zîna innehu kana fahîşeten ve sa'a sebîla. Sûretê Îsra ayet 32. Gelî însanan nêzîkî zinayê nebin, yanî hem ji karê zinayê hem ji sebebên wê xwe dûr bigirin. Bi rastî zina karek gelek pîs a û rêkî gelek nebaş a. Zina çi bi jinan re bê, çi bi mêran re lîwate bê, çi bi ucret bê, çi belaş bê, çi bi dilê wan bê, çi bi zor bê, zina bi her hawayî heram a û ji gunehên mezin a. Xuda zina heram kiriya, lê qanûnên dewletan îro zinayê serbest kirina. Wê Xuda vî hîsabê bi hawakî giran ji wan bigire. Yek ji heramên Xuda xwarina şerab û lêstika qumarê ye. Xuda dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû innemel xemru vel meysîru vel ensabu vel ezlamu rijsun min ameli'ş-şeytanî feştenîbûhû leallekum tuflîhûn. Sûretê Maîde ayet 90. Gelî bawermendan, hemû tiştên xwarin û vexwarinê ku mirov serxweş dikin, her şiklê qumarê, pûtên çikandî û lêstikên şans hemû ji karên nepaqij in, ji karên şeytan in. Îdî hûn xwe ji wan biparêzin da ku hûn ji ezaba Xuda xelas bin. Melûm e. Qumar mal û malbatan perîşan û talan dike. Vexwarina şerabê hem madden mirov hem eqlê mirov perîşan dike. Xuda ev her du karên pîs heram îlan kirina lê qanûnên beşerî serbest kirina. Hesabê Xuda wê gelek giran bê. Yek ji heramên Xuda kibr û quretî ya. Xuda dibêje, Wela temşî fil erzî merahen innallahe la yuhibbu kulle muxtalin fexûr. Sûretê Luqman ayet 18. Ey însan! Di rûyê zemîn de bi quretî nemeşa. Bi rastî Xuda ji kesên qure û xwedbîn asla hez nake. Lewra quretî ji sîfatên şeytan a. Xuda ferman kiribû hemû melaîketan ji Nebî Adem re secde kirin, lê şeytan quretî kir, jê re secde nekir. Quretî carna bi mal û serwet, carna bi ilm û zanîn, carna bi sewt û seda, carna bi quweta bedenê û carna jî bi quweta eşîr û eqreban çêdibe. Kibr û quretî ji karê şeytan a. Ne ji karê mirovê misliman e. Resûlê Xuda dibêje, Di qewmên berê de mirovek hebû gelek bi quretî dimeşiya. Xuda ferman kir zemîn qelişî wî mirovê quret da qurtand. Êdî heta roya qiyametê ew bi zemîn de berjêr diçê. Yek ji heramên dîn ev e ku jin qiyafetê mêran û mêr jî qiyafetê jinan wergirin û xwe bi hev bişibihînin. Resûlê Xuda dibêje, Le'ana Allahu l-muteşebbihati min en-nisai bir-rical wel-muteşebbihine min er-ricali bin-nisa. Ewan jinên ku bi şekl û qiyafet xwe dikin wekî mêran û ewan mêrên ku bi şekl û qiyafet xwe dikin wekî jinan, Xuda li her duwan jî le'net kiriye. Yek ji heramên dîn ev e ku mirov qurbanek ne ji bo Xuda ser jê bike. Her wekî îro ji bo hinek kesên siyasî û lîderên partiyan qurbanan ser jê dikin. Xuda dibêje, Wa ma uhille bihi li geyrillahi, Sûretê Beqera ayet 173. Ew dewara ku ne ji bo Xuda hatibe serjêkirin jî heram a. Dema mirovên partiyên siyasî û lîder û mezinên dewletan teşrîf dikin diçin hinek gund û qeseban û pêgirtiyên wan li ber lingê wan qurbanan serjê dikin, êdî eger ev serjêkirin rast ne ji bo razîbûna Xuda bê, sirf ji bo xatirê wan kesan bê, ew heram a û goştê wê jî nayête xwarin. Yek ji heramên dîn sûndxwarina bi derewan û şahidiya bi derewa ye. Xuda dibêje, Wectenîbû qewle zûrî, Sûretê Hec ayet 30. Gelî Mislimanan, hûn xwe ji gotina derew biparêzin. Pêxemberê Xuda jî dibêje, Guh bidin, ez ê gunehên mezin ji we re bêjim. Hebandina şirîka ye ji Xuda re. Isyanî û eziyetdayîna da û bava ye. Hem baş guhdarî bikin, ew ê sisiya jî gotina derew û şahidiya derew e. Ne heyf ku îro gelek mirovên misliman pir caran ji bo menfîeta dinyayê yan ji bo xatirê eşîr û eqreban bi derewan sûn dixwin yan jî şahidiya bi derewan didin û dînê xwe bi dinyayê difiroşin. Yek ji wan tişt û tevgerên ku Xuda ji bo me Mislimanan heram dêraya, belavkirina sirrê mirova ye. Xuda dibêje, Wela tecessesû, Sûretê Hucurat ayet 15. Yanî gelî Mislimanan li pey eyb û qusûrên kesan nekevin û belav nekin. Pêxemberê Xuda jî dibêje, Çi kesê bi dizîka guhdariya gotinên kesên dîtir bike û awanan jî nexwazin kes guhdariya sirrê wan bike, roja qiyametê wê Xuda risasê helandî berdê guhên wî kesê û wî hawayî wê ceza bike. Yek ji karên heram dizî ya, lewra tecawiza hiqûqê mirov a, yek jî rişwet a, ew jî tecawiza hiqûqê mirov a, yek jî diziya di teraziyê de ya, ew jî tecawiza hiqûqê mirov a. Xuda dibêje, Wela te'kulû emwalekum beynekum bil-batilî, Sûretê Beqera ayet 188. Mal û milkên xwe di nav hev de bi şeklê neheq û heram nexwin. Yek jî xîbet û gotegota li paş kesan û fesadî û tevdanê ye. Ku ew jî tecawiza hiqûqê manewî ya. Xuda dibêje, Wela yegteb ba'zukum ba'za, Sûretê Hucurat, ayet 15. Hinek ji we bila li paş wanên dîtir xîbet û gotegot nekin, lewra xîbet û gotegota li paş kesan her wekî xwarina goştê wan e. Hem Xuda dibêje, Wela tufsidû fil arzî ba'de islahîha wellahû la yuhibbul mufsidîn. Sûretê Araf 56 û Sûretê Maîda 64. Gelê însanan, piştî ku xweşî çêbûya êdî hûn di rûyê zemîn de fesadî û tevdanê nekin, lewra Xuda ji kesên fesad qet hez nake. Pêxemberê Xuda jî dibêje, Fitne wekî cenawirek razayî ya, çi kesê wî hişyar bike laneta Xuda lê bê. Ela inne ehsenel kelam we ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.